Carekî din dema xweş bin dayikên ezîz û delal, şopdarên rûpela Dirbêsiyê FM bi xelekekî din ji bernameya we, bernameya Jiyana Dayik. Carekî din em li pêşberî we ne, îro jî em bûne mêvanê dayikekê li navçeya Dirbêsiyê. Em bi hev re derbasî mala wê bûn ka em bi hev re jî çîroka wê nas bikin. Ehlen ser çavê me. Em navê te nas bikin, tu qîza kê yî? Ez qîza Hec Hesenê im, Necarî im. Belê yadê em. Mala bavê min Şerefiyê nav Azîzayê. Ser çava yadê. Çavê te neêşê, sax be. Yadê niha tu li vir dirbêsî em dixwazin nas bikin tu zû de li vir î çilo? Wele cergî serê kaniyê vayê ev a ewilî na a ewilî cem hatin salekê me û a di dava sala çarayê. Em lê man û Xwedê em wek em ji wan razî ne Xwedê ji wan razî be. Baş in. Bes em berê li Bîrkinêsê bûn. Em 20 sala lê man. Îja em ji wir rabûn em çûn Serê Kaniyê. Serê Kaniyê jî dor 40 salî em man. Ya dê tu ji qîzaniya xwe de li Bîrkinêsê yî? Na, qîzaniya me em li nav xalanê xwe bûn Şêrikê. Şêrik va li vir nêzîk xelanê me ew jî mala kerrêne û û azîzîne û gişt hev camêra ne xerab in yanî. Piştî tu zewicî tu hat gundê Bîrkinêsê. Em hatin gundê Bîrkinêsê. Îja dew bû, bêrî bû, em di havînî de me bîstan çêdikirin, îja em havînî diçûn me nav bîstanê xwe sibînî em radibûn. Yanî tiştek ser bala me tune bû xeyrî karê mala me û zarokê me. Ê anha hema hey em di vê yanî heta em radikevin em ne mirtah in. Yanî li me dibe êvar em yeqîn nakin, li me sibe li me dibe sibe em yeqîn nakin li me bi êvar. Ya de îro ma tune mêvanê te em dixwazin heyata te nas bikin. Em dixwazin heyata te nas bikin berî ku tu bizewicî te got te got em li şêrikê bûn. Te heyata xwe li wir çilo dikir, derbas dikir? Bi Xwedê ew der jî mala bavê me ew der jî çi hebû cardin kulek bûn û mal bû wekî din tiştek tune bû. Yanî felahet dikirin felahet çawa? Yanî berê hesin tune bû xelkê bi cota dikir xelkê bi çîka dikir û pê taliyê hesin derketin îcarê bi terektora û û derasa diçinîn û me pûş dida hebû me ka hûr dikirin û me xizmeta taris dikir me. Em dixwazin ji te nas bikin we ka çilo hûr dikir? Wele ka bi ewilî me bi cercera hûr dikir. Cercera hebû me tariş dixistênê û me digerandin zarokekê li ser cercerê siyar baya û me digerand. We giş bi destê xwe çêdikir? Me giş bi destê xwe çêdikir. Û ja vê taliyê bûn derase. Bûn derase îca ya me ya mal bigirta ya me bi xwe dikir. Gija bi xwe dikirin yanî îro bêndera te heba tu xwehanê te bin, biranê te bin, zarokê te bin tê ra bi ser xwe tê tê kaya xwe hûr bike. Çiqasî heyata we xweş wê çaxê we karê xwe bi destê xwe dikir kin û te'be bû jî bes hûn giş li hev bûn. Em giş li hev kom bûn û em giş wek xwe û bira bûn û em û cîran tev dê û elhemdulillah heyatek xweş me dibuhart. Ne wek vê heyatê bû. Heyata wê çaxê çixo çilo bûya dî? Yê xweş bû, baş bû. Heyata me gelkî xweş bû. Te got ez şêrkê bûm, piştî wê tu zewicî tu hat Bîrkinêsê. Tu çiqasî li wir ma? Bîrkinês em 20 sala lê man. Em îca rabûn em çûn Serê Kanî. Serê Kaniyê jî dor 40 salî em lê man. Û vay em hatin vê dera jî ev çar salê me. Yanî ê emrê min 13 bû em çû se Bîrkinêsê ez zewicîm yanî ez zarok bû. Yadê te got emrê min 13 bû ez zewicîm ez çûm Bîrkinêsê. Heyata te li wir çilo bû yanî tu ji mala bavê xwe çû malekî din malekî. Xerîbtî bû yanî tehde bû. Wek dibêjî mere ne însan xwe bibîn û nebînî ne wek hev dû. Însanê zarokekan ha di zarokekî ji ber cawê bik. Awe rê bû yanî tehde bû. Îja vê tarî zarokê me çêbû ne xema me bû yanî me a xwe danî me karê xwe dikir me emelê xwe dikir yanî heyatek xweş bû. Te li ew gundê dizewicî ya dê te çi kar dikir heyata te çilo bû? Wela heyata me cardin tariş bû pez bû. Û dew bêrî bû û wek dibêjî ha ev bû ma wekî di heyata me kulek bûn û me yê ka hûr bikira me yê bênder çêkirana me pûç dikişandin me bi derasa hûr dikirin. A ev bû. Tu jî derdiket bêriyê ya tê? Eh, derdiket wele bêrî xweş bû. We çi dikir? Xwedê çol bû, giş pel û pincar bû, xweş bû. Ji vir diketin, pîrek bi hev diketin. Êk pezî wî pir baya, Me digot Yarsîr. Tûrê wan hebû davêtin piyê xwe û Yarsîrê xwe û ê ku pezî hindik baya weke ji te re dibêjim ya wê satla wê destê wê de baya ya aha ev bû. Hûn kengî derdiketin bêriyê wextekî wê çilo ye? Wextekî bine ji te re bêjim. Sibeynî em derdiketin saet dor neh deh. Em heya vedigeriyan dibo deh yazdeh Carna kulekê me dûr bû, carna nêzîk wele xweş bû. Reqîza em gelkî xweş bû. Hûn giş hevalê hev bûn? Em giş hevalê hev bûn. Hinek ji me meztir bûn, hinek ji me biçûktir bûn, hinek hevalê me bûn. Yanî mişeker. We li bêriyê çi dikir wada hûn derdiketin? Ê me li bêriyê kulekê xwe didot, me şîrê xwe tanî. Me tanî ca ji wê demê bihatana me yê şîrê xwe germ bikiraya û hinek firaxê me heba me yê firaxê xwe bişta dora xwe paqij kiraya ha ê bi dergûş be dergûşa xwe şîr bide ha bû qîza. Hûn kengî diçûn hûn kengî vedigeriyan malê? Ê wek mişter ku saet hema sibênî saet dor neh deh em diçûn em deh yazdeh jî em vedigeriyan. Em vedigeriyan îca me şîrê xwe germ dikir. Şîrê me dihat ber hey me şîrê xwe heyvan dikir, me êvarî şîrê xwe kişf dikir, mastê xwe, me mastê xwe sar dikir, me derdixist, me dicemidand îca me dewê xwe hema bi li mêja sibê berî li mêja sibê hineka radibûn ê dewê wan pir bû berî li mêja sibê radibûn dew dikilan û êg dewê wan hindik baya. Hema di mêja sibê de radibûn doyê xwe dikilan û firaxê xwe dişiştin wê xwe bidana ser hev û jê reştana dûrê xwe bêriyê û jê biçena bêriya xwe. Te zanî bi van tiştana kişî bikî edî? Eh, meşk min çêdikirin, min min Me hîz çêdikirin, hîz me rûn berra didayê. Me ewilî me me çîka xwe çêdikir me me Dimsa xwe xa me pê vedikir û îja me yê ji we bixirtan da me yê îja dimsek bikelan da ber dayê û îja me yê rûnî xwe bihilan da ber re ser wê dimsê daya bi ra wî iyarî da û îja hema qey rûnî wî xweş bû. Çima we dims lê dikir yadê? Ji bo ku nereşîne. Wexta ku me dims nekira û me yanî me çê nekiraya ew jî çik jêr hebû. Lazim çê zanebûn jêr hebû. Û carê me me çê dikir û û bi xwedê a a bû. Me mûna xwe yê zivistanî hiltanî. Me mûna xwe yê zivistanî hiltanî ê rûnê wan pir ba difirotin. Difirotin tanî dikan wek mirselan hav dikanê dirbêsiyê vana ê kî derbaya dibirinê. Ji xwe cergê min çûn serê kaniyê pez nema. Eh. Heya em li gunda bûn pez hebû. Pişt em çûn serê kaniyê pez nema. Te got ez 20 sala li gund mam û tu piştî çû serê kaniyê pez nebû. Te bêrî nedikir got tu derkevî bêrî. Bêrî me nedikir îca em diçûn ser mesleha. Me bexçe çêdikirin, me pembo çêdikir. A îca karê me veya bû. Te bêriya wê nedikir got tu derkev bêriyê û tu kuleka bidoşo û tu çi. Awa ça me bêriyê dikir ma ça me bêriyê nedikir karê me yê berê xweş bû gelkî xweş bû. Te got em serê kanî jî em çûn ser meşrûa we çandinî dikir ya dê? Eh me pembo diçand me genim diçand û wexta pembo me pembo diçinî wexta genim me genim genim hiltanî di rastî hiltanî wê çaxê ka ma me hûr nedikir. Pez tune bû, me tiştek nedikir veya. Pembo, genim, ceh, çandinî te zanîbû çekî hate got emrê min 13 bû ez zewicî me çûm gund. Ê erê îmanê min dikir, zilama dikir ji xwe re. Vana mersele çandinî wan ji xwe re diçand û wan hiltanî wan çî dikir. Ê erê wexta ber û bêndera ça ber û bênder me pûş me bênderê pûş çêdikirin û me ka hûr dikir û wexta derase derase bû. Wexta cercere cercere bû zarokê me li ser cercerê siyar dibûn û me ka xwe hûr dikir û îja me rêb hebûn me pûş pê da ber û ha. Tişkê elimî got tu here bêriyê û tu meşkê çêke daw bikilê çandiniyê bike. Ê Xwedê em ez malê elimî im çawa malê ewil ca min bû piştî ca min ez çûm wê malê ez ser hewiyê bûm. Hewiya min rê min da wê çêdikir û min ji xwe lê dinerî ez elimî. Yanî çiqas dibê ji heyata wê berê xweştir bû. Erê wela xweştir bû sibeynî me rabaya hinka nan lê dixist. Nanê helatiyê sêlê me lê dixistin û hineka jî dewê xwe dikira. Gelekî xweş bû. Ne wek aniha bû. Tu bêriyê dikî ya di carek din tu vegeri gund û tu van kara bikî? Emir çû. Em yanî ana ez peyivim ez bêxwe yanî hîn ez cahil im. Piştî ku me re dineri radibir rûdinê qeweta me re nemayî em çûne. Ew emrê min ser hefteyê ketî. 75 76 jî çêbûye. Emir giş bûye dê. Sax be Xwedê ji te razî be dê. Xwedê Teala emrê we dirêj bike bi sihetek xweş be înşallah. Înşallah wê dinya xweş bibe li we û zarokê me û ometê gişî înşallah. Înşallah Xwedê li me bê rehmê. Xwedê vî kafirî ser me vegerîne. Înşallah ya dê. Înşallah Rabbî. Ya dê ji bo van xortên me ku çeperê şer dikin tu çi ji wan re dibêjî? Ez ên Xwedê û pêxember bi wan re bû û Sadatê Neqşibend û Şêx Evdilqadir kalkê wan li pêşiya wan bi û Xwedê Teala înşallah pozê yekî xwîn nebe û Xwedê hey Rebbekî wan hey ka em ê çi bikin? Em tim yanî çîka xwe dispêrin Xwedê. Wela giş ewledê me ne. Yanî ne yek xerîb û ne yek ê mere yî. Dilê mere ser xorta, ser qîza gişa dîş. Ka me çi bikin? Tiştek destê me ve nabe. Belê ya destê me bi kevir de yî. Belê ya dê saadeta xweş bi ku em bûn mêvanê te û te me stiqbal. Ser çavê min ahle we sahlen ji wir heta vê derê û ser çavê min hatinê û ahle û sahlen ya dê. Sax bî ya dê. Sax be. Saxtir. Belê dayikên ezîz û delal ev jî bû çîroka dayika me. Ez bi hêvî me ku we demekî xweş bi me re derbas kir. Niha jî bi dawî dibe. Bimînin li hêviya me heya heftiyekî din û bi xelekekî din niha jî bi xatirê we.